Gelo ma biratiya gelan miriye? Piştî pevçûnê li Rojava, Kurd bi dilşikestî û hêrseke mezin li berpirsyarên vê têkçûnê digerin. Li Rojava ev 14 sal in li ser bingeha gotgotkên biratiya gelan, demokrasî, jineolojî û azadkirina Rojhilata Navîn xwestin tabloyekê înşa bikin û di heman demê de nasnameya Kurd hat piştguhxistin. Di dawiyê de ew kesên ku ji wan re digotin bira cenazê Kurda ji avahiyan avêtin, malên me talan kirin, goristanên me xerab kirin û berê çekê xwe li hevsengerê xwe yê Kurd zivirandin û ew şehîd kirin û Kurd biratiya gelan ji ber karesata ku qewimî berpirsyar dibînin. Wan mirina biratiya gelan bi tabûtekê ragihand. Lê dîsa jî kesayetên mîna Aldar Xelîl, Salih Mislum û kadroyên pkk hîn jî dibêjin xeta biratiya gelan rast bû, em ê li ser vê xetê bimeşin. Ji ber vê yekê gelo Kurd hîn jî dibêjin bijî biratiya gelan an jî ew ê bibêjin biratiya gelan miriye? Na, ne her du jî. Ji ber ku pirsgirêka Kurdan mafên neteweyî ne. Mafên neteweyî û biratiya gelan tiştên jêk cuda ne, ew li cihê hev nayên guhartin. Mafên neteweyî mijarek siyasî ye ku dewlet, desthilatdarî, pergala hikûmetê, qanûn, serwerî û protokolan pêk tê. Lê belê biratiya gelan helwestek ehlaqî ye, xwestek e, ne têgihekî siyasî ye di zanista siyasetê de. Qanûn ji gelan re nabêjin ku bibin bira. Ji bo gelên ku mafên wan ên neteweyî nayên naskirin, statuya siyasî pêşî tê, paşê biratî. Lê belê biratiya gelan di navbera gelan de her tim wekî têgehek hatiye bikaranîn, bi taybet ji hêla layenên çepgir ve da ku mafên neteweyên din înkar bikin û paşê wan bi hev bidin qirkirin. Nimûneya herî zelal Yugoslavya ye. Îdeolojiya fermî ya Yugoslavyayê ev bû, Brastovo î Jedinstovo, Biratî û Yekîtî, Sirb, Xirwat, Boşnak, Sloven, Makedonî wekî gelên bira hatin ragihandin, lê tenê Belgrad xwedî biryarê bû. Yên din birayên biçûktir bûn ku neçar bûn guh bidin birayê mezin û di encamê de di salên 1990 de wan birayan hevdu xwarin, bi sedhezaran kes hatin kuştin. Li Yekîtiya Sovyetê dirûşma Narodov Drubja an ku dostaniya gelan hate bikaranîn. Rûs, Ukraynî, Gurcî, Ermenî, Azerî û gelên Asyaya Navîn gelên bira yên wek hev bûn. Wan veqetandin wekî cudakarî dihesibandin. Dîsa wan hevdu qir kirin. Gelên serdest vê carê xapînoka biratiya gelan li ser Kurdan dimeşînin û ev bi rêya Evdila Ocalan tê kirin. Paradîgmaya neteweya demokratîk a Ocalan dibe sedema windabûna Kurdan wekî neteweyek, entegrebûna wan bi netewdewletên dagirker re û qebûlkirina serdestiya Kurdan bi têgehekî wekî demokrasî, biratiya gelan û jineolojî wan mijûl dikin. Ocalan bi paradîgmaya xwe bêdewletbûna Kurdan rewa dike û Kurdan bê Kurdistan dihêle. Bi salan dema ku ji rêberên Rojava dihat pirsîn hûn çi dixwazin, li şûna daxwazên berbiçav ên wekî federasyon, otonomî, xweserî û her wiha wan daxwazên nesiyasî pêşkêş kirin û di encam de tu destkeftên siyasî çênebûn. Biratiya gelan ne xelet e. Ji hêla ehlaqî ve pêdivî ye ku rêz li mafên gelên din werin girtin. Ger em xwediyê heman maf û desthilatên gelên din bin û ger têkiliyekê hevbeş a pejirandî di navbera me de hebe ku ji hêla pergala navnetewî ve were garantîkirin, wê hingê em ê bibêjin belê em bira ne. Ger maf an statuya me tune be, wê hingê em ne bira ne, tenê em mişextî û penaber in. Pirsgirêka Kurdan bi gelên din re tune. Herêma Kurdistanê mînaka herî baş a vê yekê ye. Suryanî, Asûrî û Tirkmen li Hewlêrê û Duhokê ji hemû welatên din ên Rojhilata Navîn bêhtir xwedî maf in. Ew azad in, aram in û ewle dijîn. Ya mirî ne biratiya gelan e, ya mirî paradîgmaya Abdullah Ocalan e. Divê dirûşmeya Kurdan ne biratiya gelan be, divê dirûşmeya Kurdan yekîtiya Kurdan, mafên neteweyî yên Kurdan û serweriya li ser axa Kurdistanê be.